Dengbêjê me yê wan dera îro gişti bûne nîvanê me. Em ê ser dengbêjiya sohbeta xwe bikin. Ew ê ji me re kilamê dengbêjî bêjin, kilamê dawetî hebe ew ê bêjin. Em ê niha misafirê xwe, nîvanê xwe bi we bidin naskirinê. Ka ji ku ne, ji çend sal e dengbêjî dikin vana, navê wana çi ye? Bira bi xwe ji me re bêje, xalo kerem ke. Remzî abê niha yanê her kes navê te bîznê em bona xatinê dîtina te hatin. Navê min Tahirê Dengbêjî esas gundê me Qeral ye elhal Milaz girêda 15 sal hat mala ma tiye şehir. Ez dengbêjê 40 sal ewil im ya yê min nas dikin zev hene va dengbêj meslek arkadaşê me yaşê min de temam me nas dikin. Ey Xwedê tu manî kederê nede wele me hema dîtina te hez kir me her şikurê hat ev dît. Peki serçavê min ser serê min re hatiye tu. Xalo em te nas bikin îja. Navê min Celal ez xelqê Axbaşê me kurê Hecî Bekir im. Ercîşê. Ercîşê Axbaşê gundê me ye. Em hatine vê programê re teme em vê çend heb kuran bira bêjin. Hemen hemen 50 sal e deng bêjim. Maşallah. Peki kerem ke îja em derbasê camêr bibin. Belê Xwedê ji te razî be. Ji te jî razî be. Hurmeta min ji te û apê min dengbêjan re heye. Navê min Hikmet, ez kurê Mehmedê Dengbêj li Paniyê Erdîşê. Tabî kê ez nabêjim ez dengbêj im li qarişî Apo û ez Yanî gore yaşê wan re tu dibêjî, e? Gore yaşê wan ez nabêjim lê ez lawê dengbêjan. Lawê dengbêjan. Lawê dengbêjan. Ser çavê min ser serê min re hatiye tu jî. Ji em kerem kin tu mikrofona xwe bide abê. Çika bira ew jî xwe bide naskirinê. Selam aleykum ji cemaeta te re Remzî bey. Aleyküme selam ser çava ser sere hat. Rewşa te pîroz be. Serçavê min re hatiye. Kirina te pîroz be ji te re serketinê dixwazim. Me seh kir gotin go li Mûşê Remzî bey mala dengbêja vekiriye, qezetê dengbêjan e. Yûnetkê dengbêjan e, me got çika em herin li Mûşê em wî însanê xwe yî celal, ciwan bibînin, çika em hev nas dikin. Eger ku nesîbê me bibe em ê wî însanê xwe re tiştekî bikin, dengbêjiya wî çi be em ê bikin. Yalniz ez başqanê kaniya dengbêja me, xerqê geliyê zîlan me, çiqa hêsîriya dinyayê heye serê xerqê re. Kaniyê dengbêja ku te got mala dengbêje ev ya wel Ercişê Mala vekiriye. dengbêjan e, mala dengbêjan e, me navê wê daniye Kaniya Dengbêjan. Kaniya Dengbêjan. Belê. Xweş e, navek xweş welê daniye. Sağ ol, teşekkür dikim ji te, tu her hebî, te re serketinê dixwazim. Serçavê min re hatî tu ji wê de Ji kehta wira vira. heta vira te ji teşekkürê dikim, ji tu serketinê ji te re dixwazim. Ser çava ser sere re hatin hûn. Îja em bifetilin dîsa dengbêjê xwe, îdî em ê ara xwe de wiha are sira sohbet bikin. Em ê ji xwe re mijûl bibin. Qoniyê xwe dewa dengbêjiyê de em ê dîsa bikevnê. Xalo îja ez bifetim ser te. Kerem ke. Ka tu ê ji me re kîjan kilamê bêjî? Remza vê tu kilamê min naqedînî ki naskî. Ele texmîncî ez ê yekî bêjim tewkel Xwedê. Ê de tewkel Xwedê goreya yaşê te re jî em bêjin. Bêje kerem ke. Lolo swaro ez kira kira Hebine xete Ez ê rebim kara têlekê Ez ê heftê dîmza bavê me bişîme Hinke ku qebî dewletê Xwezilê ejawekê bidana bi gotana Hatine girtiye Diyarbekir fîrarê Binê xetê Heylo li min li min swaro Siyara min bi qurban Ez ê diçûm Diyarbekir Fena cara Ez ê Elî payê dikete Gutlê bara. Ez ê dêrka bazî dinêrim Here pêswara lo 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 Ez ê wî ra bo zava ê dinêrim Çavbelek yê bêla Heko fixara Saet xweş. Hey lo li me Şero me bi qurba ez ê qizil tepe diketim bi dikana bi dikana min dî derê dikana el hemû cana el hemû cana Refê sora li dêrka mazî lev civiyana lev civiyana Keko min simena xelqa bira derba delal derba dibû digot swarê mala bavê te kîjan e Me got koray di çavê te ketê Smaîlê yo birxî mala bavê Tu nazikî swarê xancanî na Bi nîşana ay lo li me li me zor Saeta te xweş. Xilas bû ya hîn dewam dike kilamê te? Ê qurba ez bêjim dewam dike ya me Yani kilama te salo xilas bû. Belê, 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 belê. Peki em ca derbas tu müsaade bide em ê derbas ca xalo bibin çika ew ji me re kîjan kilamê dibêje. Hemî kulameke qedîmî welatê me kulama Hesenê Elî ku pemê te re bêje. Serçavê min kerem ke. Sağ ol teşekkür ji te dikim. Hayde yo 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 Lê lê dayê rebenê payzê tîme swar peyayê mala bavê min swar bû. Li Îranê ji Turanê bi xalo lezê Êvra sora deketiye debe boyna şewdê şehîdê gazê li korê partîna Elejênî wa li te birezê Kula Xwedê bi kulme bikeve mala Xalis û ferzenda Ebdullahê torun hêrê çiyayê Mêrgemîna şewdî ji bo Edoyê Wazîdî bavê Hesen Kela li deştê ji xwe girtim û xerezê Zeytûnê kora kor herdu şeva dawadê heyfa min nayê kuştina Edoyê Wazîdî bavê Zerdî xweşbêjî Çawa bi xwe nedî serê meydanê kuştina Emer zavayê teze yo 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 yo. Haydi yo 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 yo. Lê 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 daire benê payze tî ben swar peyayê mala bayê min swar bû. Ji Îranê ji Turanê îro ji pêra hafakê lê Edoyê wazî ji bavê ez e kela li diştê xwe dabû tî bê swar em Îranê bû kar û bi xêlî wa dixemilê. Kul bikeve mala Xaliz û ferzende Erdulahê torunê li çiyayê Mêrgê mîna şewirî. Ji bo edoyê wazî ji bavê ez e dungê bêxwiyê bêşar sezinê bavê ez e nekirin xalê. Zeytûnê kora kor herdu çeva dawadê heyva min nayê kuştina doyê wezîrî bavê ez e cî xweş bihêrî. Çawa bixway nedî vê sivingê du ra ve bala xwe birdî. Seb xatirê tivingekî kamirê melxurî xelkê welatê panosê rabû berdê lê cîyew. Saet xweş. Xilas bû xalo kilama te jî. Belê kulama min xilas. Ê Xwedê mala te ava ke hezar carî te pir xweş ko. Îja em derbasê hevalê xwe yê dinê bibin. Belê kerem ke. Ka îja tu ji me re kîjan kilamê bêjî? Tu kilama xwe bêje paşê em ê ya bifetin ser deynbêjî em ê ji xwe re mijûl bibin. Kerem ke. Ez ê kilameke bavê xwe bêjim kilama. Mala Emer ya Îranê. Kilama Îranê. Belê. Yanî evî kilama te goha bavê xwe ez ê bêjim bavê te vî kilama çêkiriye Belê. ya ewî xwendiye? Ya hema ewî çêkiriye. Ewî bi xwe çêkiriye, kilama Îranê. Belê, kilama Îranê ya Mala Emer ya Hesena. E belê. Xwe çêkiriye. E Ji belê. xwe zaten apê Tahir apê Hecî Celal zanin bavê min mamostê kilamê xwe ye. E belê de kerim kêje. Belê. Hay hay Hemedî waziyay bi sê dengay bakirî go besrayê gulî bi rêja ra be jê mardayê min ê xewnekê dibû dilê min ji xalê dilê min digirîye. Serê min qurbana serê kekê elfesyayê gula qeşaxe çixe qeşaxê da zebavê eşînê eneyê leja cêvara xwedê da li serê çiyê deca bese erd bi kekê elfesyayê min çêwirîye. Li heyla gulê birê cara bi binê re cêvara xwedê dayê leyza xwarina teze nîzama şewke qebûl nekirî le daye pêşiya 300 nifûsê mala me wayir. Lê dayê cêvara xwedê dayê derkete her di çiqê dûzê dinêrim cêvar da cavekê li me daneyê dibê deja Silêman Ehmed Şekerê maqûla li çîlbazekê çanşanê sware qirbaşekê di desta dayê Ma bi demê dema çê li ser serê sûbayê ecema çalim kiriye. Li heyla gulê binê cara bi binê re jêvaray xwedê dayê. Ca bi kelime dane dibê destê sertî bê fetê dane tarî kelemçê li orta kelê wi korê. Payîze serê îsnagane destê bi xweşmêrî li ser darê kelemçê surê biniye. Lê dayê nîvekay me li birînê, hinekay me li kuştinê, gelekay me li sirgûnkirinê, heyfa me nayê li kuştina Efatay ne Egîtayê. Cêvaray Xwedê day de ca dibinê relfesya bifehma ye li bejna li pêşa min girtiyeyê. Dibê dayê bavê min kanê ji bona bavê xwe digirî. Saeta te xweş. Ax lê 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 dayê wezê nemînê em ji kê û kê ray wezê nemînê Silêman Ehmed Şekerê maqûla ji kuştiyê Sûrê ray ezê nemînim ji Sertîbê Fetê ji axayê Kela Kopê ray wezê nemînim ji Ferzenda Bavê Elfesiya Gula Qaşa Serî Çê ray Ma bi ser da nemînê em ji keremê qola Gazî bavê mitezimê ji çepira destê şahê Îranê ra yo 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 ay. Saet xweş birakê delal. Ax lê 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 Medî wasyay bi sê dengay bakirî go besrayê gulî birê cara me ji êvar da minê xewnekê dîbû li ber xewnê wezadînê. Li heylay gulî birê cara bi binê re ji êvaray xwedê da li ser serê swar peyayî mala Emer di sûrê da şereyê ma dengê bêşîniya li me kêm bû rol min berjêr bû qama esê min balay xwe dayê Ez ê ketim nava sûrê 18 peyayî mala Emer e bi rutbe bi nave nîşan li erdê wet nasînê. Ez ê ketim nava sûrê bi balay xwe dayê. Leyca cinazê Silêmanê Ehmed Şekerê maqûla li erdê ye digerim nagerim serê wî xweşmêrî nabînim. Li wezê vegeriya me devê sûrê bi balay xwe dayê serê Silêmanê Ehmed Şekerê maqûla di destê cotê serbaza dayê. Min got cotê serbaza wezê bi weke hûn ê bi xwedê kin eva serê ser peyayê mala Emer e hûn ê bi min din li pêş ve dergûşa li ber hemêza min bistînin. Li mala we şewitiya wezê bi ser mala Emer da gêrî bişînim. Min dît cotê serbaza got ne min day Besrayê gulî birê le çima tu nizanî bi emrê Mistefa Kemal Paşayê me serê bi xweşmêrî cê kiriye em ê hediya û yadîgar ji şayê xwe ra bişînin. Dilê dayê nîvekay me li birînê, hinekay me li kuştinê, gelekay me sirgûnkirinê, heyfa me nayê li kuştina efata ne egîdayê, heyfa me tê li wê heyfê jêvaray Xwedê da elfesya li ber hemêza min standinê, beribistanê bi tijî bûne diranê min li ber dê şerniza wezê bi kê bimêjînê. Saeta te xweş. Ê bi ser da nemîne ji keremê qola gazê bavê mitezimê ma ji çepira destê şahê Îranê ji axayê go gisê rayê. Saeta te xweş brakê dera. Xilas bikima te ya. Ya devam bike. Berê heyîkirin wî da gerek ku tu bizanbî heyîkirina kilamê. Ez zanim, ez zanim. Hene hinek hene dîsa devam dike kilamê dirêj hene ez bona parkê ew dim. Ez jî tam kilama nas nakim kilamê dengbêjê ji bona wî ez we van em bêjin êdî extiyarê me, yaşiyê me, ez nizam gencê me. Ger em ciwan îca bîlgî bisîn dawa dengbêjê da, dawa kilama da. Çunke em gencê niha em tişekî vekî dorzîn ji kilama fehm nakin, jê nizanin. Ji bona wî gere bîlgiya wî bidin me, tarîhê wî bidin me, mijûlî ji me re bêjin. Kelîma bêjin, kîjan kilam e, ê kî ye, ê kîjan dengbêjê ye. Em ê sevan ca sohbetekî xweş bikin. Ca tu dikarî mîkrofona xwe bidî hevalê me. Başqanê Kaniya Dengbêja. Belê. Qet te çi kiriye heta niha ji dengbêja re? Kaniya Dengbêja çi ye? Bi Xwedê dengbêja re ez pir geriyam me, yalnîz bi Mehmed re zaf geriyam me, bi Şakiro re geriyam me, bi Nûredîn re geriyam me, Mele Nûredîn ha biye xoce. Nexwendî hema nişkê va kulam terk kirin, tobe kir got ez diçim. Wellahî Memed got bandê min bide min, got dê ez dengbêjiyê nakim. Yanî bû mele viya ya na? Kire erê xwe kire melekî, îja kincê spî li xwe kir, îja xwe şaşek li serê xwe aland. Me got wele tu zanî Memed dayneynî ewî danî, îja ji wî jî hikûmet yardimciyê başqan dikaniya dengbêjan. Jê wî ji xwe re ew grev hildaye, ew dimeşîne. Apê Tahir zaten 40 sal e got, xwe got, got 40 sal e ez kulama dibêjim, eserliye eserekî mezin e, ji bo wî eserê wî Erdîşê me nav dengê wî nî, Memed dengbêj ji me re got, em çûn, me Hecî Celal hilda, em çûn ji Milazgirê, em êvarê li mala wî man, me got were, got ez nexweş im, ez nikarim, ez yaşlî me ji min bisekinin, me got na tu yaşlî bî jî. Tê werî me navê vî dengbêjê xwe yî hanê ev însanê me li Mûşê eva we seneetê han ji xerqê xwe re pêşketin kiriye, malê xwe daye, madiyata xwe daye, zehmet, zor û zehmeta me dîtiye, em ê mecbûr herin ne ji bo peran e ne ji bo tiştek e, em ê herin vî însanê xwe ziyaret bikin, em ê ji hine kelam ji bona xelqê xwe bêjin. Em ji bîr bi tim xerqê xwe teşekurê dikin, em ji xerqê xwe hemhêz dikin, em ji xerqê xwe ji gelê xwe ji însanê xwe hez dikin. Xerqê me tacê serê me ye, em ji wan re pêşketinê dixwazin, em dixwazin ku ew jî ji te re di Mûşê de gucekî mezin bidin, qatkêke mezin çêkin, bi çavekî biratiyê li te binihêrin, seba tu bikevî gundema dinyayê, tu xerqê me yî, însanê me yî, tacê me yî. Çimkî lewra te xwe nas kiriye, tu ketî vê programa hanê ji bona zimanê vî xelqî, ji bona kultura vî xelqî, ji bona dernegeke mezin, bona senaetekî mezin. Em ji te zaf teşekurî dikin. Niha di kaniya dengbêja da li Erdîşê Salih Ulter vekiriye. Salih Ulter xelqê vî xelqî ye, peyayê vî xelqî ye, rêberê vî xelqî ye. Serketinê ji xelqê xwe bîr bitum ji başê vî xelqî, ji nebaşê vî xelqî re temam teşekurî dikim. Înşallah bi umûda Xwedê bi Qur'ana Kerîm şa em ê ji hev re baş bin, em ê hev re bira bikin. Dengbêjê me çiqa hene, tacê serê me ne, însanê me ne. Em dixwazin bê reklem, bê tişt, bê nexweşî em hev hemêz kin, em hij hev bikin, em tev biratî bimeşin. Peki te qet çi kiriye tanha ji mala dengbêja re, ji kaniya dengbêja re? Xwedê ji kaniya dengbêja re şeş heft meh e min teze vekiriye, turmeke zeîf im, madiyat Zeîf be, meriv li ser piya nasekine, em qatiya xelqê xwe dixwazin, em dixwazin ku însanê nêlanî te ye zane di van gurevê han de destê xwe dirêjî me ke, em ber bi hev bi biratî, em bi milê xwe bine hev, em tev bimeşin. Pekî çi hev dengbêjê te ye? Dengbêjê min wellehî ew ê min zane, yardimciyê hikûmet zane, 35 heb e, 40 heb e, qedera wî ez pak nizanim. Yalnız yönetçiyê wî hikûmet Keleş, Muhsin Hezer, Nisredîn Ulter evana û yê min in. Ew jî yardimciyê min e. Ê ji te re bêjim me meşandiye heta vê rojê aniye. Hecî Celal tê de ne, dengbêjê me tê de ne, Şerefedîn tê de ne, Şeref tê de ne, yê dengbêjiyê rûniştine dibêjin. Ew ê din jî genc in, ciwan in, temamî wî sazê dixin, yê daweta dizanin, hemû tiştî dizanin. Gere tu destê xwe dirêjî xelqê xwe kî. Serçayê min, serçayê min. Yê hev re ferekarê xwe bikî. Xalê Tahir te re bêjim, apê Tahir te re bêjim, xortê Tahir te re bêjim îdî. Na hema tu çi dibêjî tê bêjî belê. Îja qe zemanê berê de yaş heftê ye xalo. Belê. Qe heftê sal pêşiyê de çi hebû di daweta de? Wextê tedî tê bîra min yanî rind tê bîra min qîz digotin xorta lê tekrar dikirin. Xorta digot qîza lê tekrar dikin. Qet çi hat serê te wan zemana de? Kîjan kilam tu zanî ku kilamê ê dawetî tu ji me re bêjî? Ya bira hevalê Hikmet me eynî tekrar ke li te. Tu bêje ew tekrar ke hesab ke. Erê ew qolay. Niha zemanek zemanek min dî yanê ez rastî qîz xorta hev re gotiye ez rastî wî nehat. Em rîspî ne ger em derew nekin. 70 sal pêşî dibêjin anha na anha belkî tu rastî ne lê feqet 70 sal pêsî 50 sal pêşî tu muteqe rastî hatî daweta de ez te re bêjim. Belkî dengbêj dewan wî tere daweta. Ez çûme daweta min jin daweta haydî 15 sal 20 sal ne tê de em ye genc bûn dawetê kesî em nedibirinê jî. Lê ji wî vir de min kema ders kilamê de ha rûştî kir ez dane pey min jî neçûme dihata. Lê îja neçû daweta. Mutleqa tu çî wan nevêje. Ê qurba ez çûmê tek tuk. Tek tuk. Ca ew tek tukê ku tu dibêjî niha kilamê te tek tu jî tê de îllahî heye. Wan tek tuk kilamê xwe yekî ji me re bêje. Ez ku bêjim. Tu bêjî bila hikmete tekrar kin. Bêjim dikarim. De bêje de kerem ke îca. Bila hikmete tekrar ka. Tamam. Ser çavê me. E tamam ser çavê me de kerem ke. Seynim koça xwe mirêkir hev xwe bû şûnwara. Asînim koça xwe mirêkir hev xwe bû şûnwara. Sînem koça xwe mirêkir hev xwe mabû şûnwara. Sînem koça xwe mirêkir hev xwe mabû şûnwara. Eynek lanê xemelê serda şerkê gamwara. Saet xweş. Eynek lanê xemçekê kopî girêda serda şerkê gamwara. Eynek lanê xemçekê serda kurcekê guharay. Eynek lanê xemçekê serda şerkê guharay. Hadekem senem ramusa Gwenestenge wala Adekem senem ramusa Gwenestenge jinara. Wedeke mesinem ramisim Gwena alestiye jinaray. Wedeke mesinem ramisim Gwena alestiye walay. Senem koça xwe mirêkir Ham xwe ma bol şemiyege Dalal koça xwe mirêkir Ham xwe ma bol şemiyege. Sinem koça xwe mirêkir Ham xwe ma bol şemiyege. Sinem koça xwe mirêkir. Abû xwe we maya bû li şêmiyekê. Eynek danê xwe bi çêker ser da şerke ceniyekê. Eynek danê xwe bi çêker ser da şerke ceniyekê. Eynek danê xwe çêker ser da şerke ceniyekê. Eynek danê xwe çêker ser da şerke ceniyekê. Dekem senem ramu esem Gönestenge ağcık Hadekem dalal ramu esem Gönestenge ağcık وذيك مسينا مرادمي وسيب وانا الستي وغشيك ذيك مسينا رامي سيب وانا الستي وغشيك Senem kaçak bırakayan Ab khwebabul beriyan Dalal kaçak bırakayan Ab khwebabul beriyan سينا مكوش يا خبرك هاب خو ما يا البيري سينا مكوش يا خبرك هاب خو ما يا البيري Saat xweş. عينك ضعني خواك رضا سرضا شركة بيني عينك ضعني خواك رضا سرضا شركة بيني عيني قطعني اخوك رضا سرضا شركي باني عيني قطعني اخوك رضا سرضا شركي باني دلال ذاك مرا مؤسم كاتم أمل زاري عدك مسينا مرا مؤسم كاتم أمل زاري وذيك مسينا مرامي سيب كاتم أمل زاري وذيك مدى الرامي سيب كاتم أمل زاري Saat xweş be saat. أيوة ولا ساعات تخوش بعفو Yaş heftê. İş xilas nebiye ama teda. Ê pir kilam te de heye. Ez baş te re bêjim. Xilas biye yani. Tu ji nemaye yani. Ama kilam heye cem te. Em were bêjim. Heye heye. E êdê qarıştırmış neke kilam hem şera bêjim. İca ez xalê xwe re bêjim. Mikrofona xwe ew de ber devê xwe mijû be. Kerem ke? Wextê te kilamê xwe yê xweşî jî got mikrofona ve te dûr neçe ku dengê te tam here. Tamam. İca ez te re bêjim. Kerem ke. Yaş heftê. Tamam. Vanı ne? Eri. Qete kîjan dengbêjê me kevin. Eri. Çünkü gencên ha pek e, wana nedîne naz nakin çi cere merfin çi cere insan geçti baş taciyê me ne em were bêjin. Te qe kî dî bi kîra tu mijûbûyî te bi kîra kirama go em bêjin dengbêjê kem ra em noma navekî bêjin eva dengbêj zaro dibe eva dengbêj şakro dibe dengbêj reso dibe. Bete dengbêjê ki wanê begem dibe. kir. Evet. E, begenkirin mutlaka illa tu wî begen dikî ew wî begen dikî mutlaka herkes illa yekî begen dike. Tabii tabii. E, îcar wan çaxa da çi cere kilam bû e, tekî dî bi çi cere sewda wan re hebû çi cere kilama digot e, qe durma wana çawa bû durma dengbêjî çawa bû çavê dengbêjî çawa mêzerkî tu anha Uçağı. Evet. Uçağı denmiş. Mesela vakti ağalar hep o rağbet on hep. Yani vakti ağalar da rağbet wan hebû tu bêjî. Ağalar gazî daveta dikin dibirin herhalde. Cimeta rûniştin E kurba nak daveta lavi tebiya. Mesela. Te dişan dengbêjê baş danî dihatin. Îca hemkûfê te de jî cemaeta maqûla camêrê mîna hazira tijî dibû. Esa zorpezkir tune bû. 4-5 dengbêj, çend dengbêj, 10 dengbêj sekinîn. Ewana jî dengbêja rindtir kilam zanibûn. Yanî normal millet cemaet tu dibêjî dengbêja rindtir kilama zanibû yan? Yaw axalera nazan. Axalera. Wexta dengbêja kilam negotana. Ne niha dengbêj dibêjin. He belê. Ey hon kilama dibêje ey hon dêv da digire. Kur bêle bira mêrî kilama xwe bêje. Yanî nasekinin miletê na heyal de tu wer dibêjî. Ala ra wisa rê nedaye digo yanî tu xwe ker ke tu xwe ker ke digo bira hikmet me re du kilam bêje. Wer digo he. A li ça? Yanî rê nedan dengbêje başqe digo bira viya bêje. Qaydê em bêjin zorlama tune bû. He belê. Yek dengbêjê heqîqî bûya digot yek ew ê dî ji xwe re disekinê dîn em îş dikin ema niha na. Na em mêrik dêsin ler çin dibêje ê mere tu pê dikare. Na wele tu pê nikarî. Ez şerab ez jî te nikarim heya dûr were dixuyê. Qet te kî nas kir zemanê berê dengbêja de? Min dengbêj temam jî nas kirin. He belê. Ya ha binê. Te kî kî nas kir tu dikarî navê wan bidî? Me Rehmeta Xwedê ê ku niha tax in dinya. Îca navê çawa bê te navê wan bê tu nav nadî. Qe nayê bira te navê yekî. Min Mele Îsmaîl nas kir zaf dengbêj bû. Mele Îsmaîl. Tabî. Me Evselam nas kir qe ser re tune bû. Yanî vana ana ê ku sax in ê ku çûne rehmeta Xwedê hene vana ev ê ku tu navê wan dibêjî. Na hecî ewana wefat kirine. Wefat kirine. Xwedê rehmeta xwe Mele wan ke. Nûredîn tenê heye ew li Stenbolê ye. He belê. Hecî Elkerîm jî xweş diko ew jî rind bû. Hecî Elkerîm e yan? Xelkê Wanê na Xelkê Wanê. Vefat kiriye. Vefat kiriye. Vefat kiriye. Ha. Erge dengbêjim min tîne mişkin ez taroyê dengbêjim mala min li Qeralye xelkê Milazgirê me. Mûş Milazgir em bêjin e. Mûş Milazgir. Ê saeta te xweş be. Ew dengbêjê were bêje ez filan kes filan kes ez ez dikarim bêm tu nizanî. Ya tu zanî? Eger tu nebê tu nezanî. Na na. Te teze kelime ku got daweta da te got nayê em bêjin tu ya tu tu niha ji xelkê vêjî nevêjî. Ev deje ez kê re dibêjim. Yanî ez kê re dibêjim. Ev ê hûnê zaf dengbêje ev teze hîn bîya ez zor pes dike. Ew bê li vir ew bêje ez wî re dibêjim. Ê saeta te xweş. De îca tu jî misade bide hevalê xwe bêje hevalê te mijûl be îca. Temam. Îca misade bide wî. Kerem ke. Xalo îca ez ji te re bêjim. Kerem ke. Di dawa dengbêja de helde dûrim wer dixiyê ya ji heftê ye. Ez pê nikarim dûrim wer dixiyê êdî nizam Xwedê Em yê me yaşê nêzîkî nêzîkî yaşê wî ne. He. Sagiya me jê re heye. Dewsa bavê me de ye. Îca qed ya 60 û çend te got ji min re? 65 66. 65 salê hanê de. Belê. Te got ava 40 sal e ez kilama dibêjim, dengbêjî dikim. Di alavî 40 salê de hîn pêşiya wê ku mesela Te başlamişî dengbêjiyê nekiriye. Qet te kî dî, kî çû, kî çû rehmeta Xwedê, kî ana sax e, tu kîjan dengbêja Mela Îsmaîl welatê me bû digot, Xwedê rehma te Xwedê bike, Hecî Elî Kerîm bû. Ji te re bêjim Şakir e Xwedê jê razî be, me bandî wî li cem me bû, me daîma dîne mişt kirin. Zahir jî li cem me pirî hindikî gêşelî derbas dibû. Hebûn vir de wê de Celoyê Babiya digot. Ev selamê rehmetî digotin. Ev ran dengbêjan re ji te mirine. Temam in, Xwedê rehmet. Mesela herekî yekî hinek çi hilda be ona gorî xwe em dewam dikin dibêjin. Pekî qe kilamê ku we ji ber xwe derxistiye heye mesela? Ê wele kilamê ku ber derxistinî mesela me ji dengbêja me bêjin bê me xwe ra. Me ji dengbêja girtiye herhalde. Me ji dengbêja girtiye niye em bêjin wisa dê em. Başka tişt dibêjî tu dawa dengbêjiyê de? Lebê. Min got başka tişt dibêjî dawa dengbêjiyê de tu? Ê tabî dibêjim dewamlî dibêjim. Kerem ke. Û çi em biqedîn em dibêjin. Tu ê kilama me re bêjî. Em kilam bêjin. Kîjan kilamê tu ê bêjî? Tu ji nave bira bêje. Bira Em ê kilama xwe kilam çi bêje. Kilama Mele Îsmaîl em me çi hilda me mî te re bêjin. Mele Îsmaîl. Belê Mele Îsmaîl. Bide kerem ke îja kilama xwe bêje. Xwedê ji te razî be. Ji te jî. Hemû delolo lo gund û bare min ê li diyarê giştiyê Huseyniye xele û evê seyranê Biraqî ji bûkê me pîran ya min dî tecî guliyê xweldan e min şiyane devê guhala şêlû Kawa min e koman heramî mêrê kotî ra belge gulê diçine. Wela dabêje ser belgê vê rihanê. Mamedî dabêje ser belgê vê rihanê şêwişê bisken şê diçêne. Bejne zirave yana xwe û Ehmedîne lê ve dûvîne. Diranê dêvdar sedevîne na dike ko li meydanîne bejne miline li serî kovîne xminiyê li qotkê elemîne. Nexşê wana meydanîne serî kovîne miniyê li qotkê elemîne. Gelî gundî jî nar û çava veleke lê lengîne minarê benda kewra qiranê bihare xweş bihare. Derdê xelkê mînarê min qeyda temelê ma li halê dinya û dinyalikî. Ez ketime kulê wê derdê wê meraqo wê giranê nêçîrvanê xezalan kurê kurmanca û serî kevî gal bûn. Li destê wana da cunihê ecemî segla ve swarên xezalan rakirin seriya daxê. Wela min dît tacî dûlengê xwe berdanê berê xezalan min dane çiyangê bilind. Deşta kela min hat girê fetilandin bi sumeta teka çayê bilê canê warê. Warê. Gelê gundî cînan û gazin loma ji min nekin. Xezala min yeke mezin a manî kevere. Meşwer neke bilind e kovî xware. Saeta te xweş. Îja em awha bikin. Hikmet ab, Sirê meze neke, qalo kilama xwe neko. Îja ewî got bira heqê me derbasê hevdû nebe. Belê kerem. Xalê Tahir tu ji me re kîjan kilamê bêjî? Tu kilama xwe bêje îja em paşê derbasê Hikmet abin bira ew jî sohbet bikin, em ê sohbet bikin dawa dengbêja de. Piştî sohbeta wê re em ê kilama xwe re bira bêje. Em were dewam bikin îja. Îja em heqê te nexwin. Yaşê te hefte ye, tu yê paşê li me bixî, em nikarin îja derdê te bikişînin. Zanî, tu mikrofona xwe bide ber devê xwe mijûl be. Gerek e meraqê kesî kete em neke. Ê ne em jî were dikin dibe. Na kê jî bike tu nikarî bikî. Tu Ne nikarim bikim. Bona wî me me te em seqê te bidim te paşê bifetme hikmet. Peki tu kîjan kilam bêjî me re bêjî? Dest ka ez ê kilamekê bêjim ez jî nizanim çika te xweş tê dayê. Yê qîza yê qîza. Yê dila e. Ne min ji te re got hebû te got tune bû. Çawan e? Ê qurban niha şikur hûn genc in. Hêç olmezse yê min tune we cewe jî heye bira dilê we xweş be. Ê de kerem ke a xweş bêje ama a qîzikay xweş bêje. Yaw mibarek de îca tu zor zorlama dibe. Çi bizame ew ê bêje. Ê de kerem ke îca. Da oy oy li min oy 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 Ez xezal xezala deştî be oy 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 Ez keveke gozela yeşilbaşa bazik zîbî me Xuda şikir ez xedera xwe ne razî me bermalya mêrkê kotî me Saet xweş. Ez îro bermaliya xirabî mêra me dosta lawkê xwe rê cidî me ber dîwarê xwe. Her reş û heş û sêfîl û hezî me cînara min hevala min kewa min gozela min cila şile. Ketiye min xwazirî ji xêrî mala Xwedê kana keremê re. Her nava heşar malê fesada ez ê bûme qoceka zêr binê xwe berda. Xala serê dil cînara min. Saeta te xweş be. Kewaz xizan xizana çengen Ez ê îro werdeka golê gezim haydê Dest maleke. Kul gevez Kurbergetin Nêçîrvanî Xwe berzê berde deşta gundê me Hel gundê me de qarxezala yek jê ez im Kewa min gozela min cînara min haydê Kubara min cînara min haydê Haydil gidî Xwezilî ji xêrê mala Xwedê kana kirimê re wezê bûme qotkeke herîrî. Menê xwe berda serbeza xelqa xunadela. Nava 44 keziya xala serê din kewa min gozela min cînara min haydê. Saeta te xweş. Kekos xezala ça eleganê Devê min şêrê çavê min ya taxê guhê min semtê nêçîrvana Lingê min xarê sima min bazanê Ez kendime wî tatêlê danê vê barê ku kotî mêra re bibe bermalî. Wî sê kezî qij bavê ber gocê xê kitarê Kewa min gozela min cînara min Ez ê bêjim Xwedê xerab min ez ê bê dil mînanî tekî bê mil serê mînanî baxê bê şalûl bê bilbil bira mirazê merivdil be bira mere misilman be vî welatî nebe nava dewleteke gawir be bira tûrê parsê li mil be parsa wî temam garis û gilgil be bira tûrê wî bi reciyaz mirî da qul be bira yeke şabeleke înce bê li enîke ber. Bi awayê şer'a Mihemed ber mala meriv be, erger ber mala meriv tune be, ewa mala bira ser mala bela ve haydê kewe min gozela min haydê. Cila şile. Kete min hoyo hoya gidi haydi yer cinara min haydi. Saeta te xweş. Xilas bû kilama te ya na? Belê. Te me pir îca dertendirmiş kir. Herhalde pir îş hatiye serê te di genciya te de ama êdî ez nabêjim tiştekî ji te re. Mikrofona xwe bide ber devê xwe paşê min jûr bêje. Ez jî eyb eyb bikim êdî bêjim. Na na bêje bêje tu serbest î. Ya ji heftê hên 20 salê din tu xwedê bikim yaşamış bî belkî kilamê dira dîza bêjî. Ya te re bêjim. Îca em ê ji vira derbasî musade tu bide em ê derbasî heval Hikmet bibin wî de keşka. Tu ji me re kîjan kilam nevêje pêşî tu ser dengbêja tu ji me re çi bêjî qe te kî dî kî nedî van dengbêjê me ê ku çûne rehmeta Xwedê ê ku niha sax in dinyayê kilamê wan çi di bîra te de ma çi nema bavê te jî dengbêj e li ser van tu ji me re qe çi bêjî? Belê te zev siwaleke ku hema daxwaziya min bû te kir. Ez gelek ji te spas dikim. Tabî kî ez lawê dengbêja bûm. Îca dengbêj tev diçûne mala hev. Apê Tahir, Apê Hecî Celal we tiştê wê diha rind dizanin. Ez efiya wan dixwazim bira min efî bikin. Tev diçûne mala hev, îca ku bavê min dengbêj bû, dengbêj tev hatine mala me, ez gelek şanslî me. Ez gelek şanslî me ku min dengbêjê welatê Serhedê hemen hemen tev dîtin. Lê vana kî dît, dikarî navê wana bidî tu? Belê ez ê teva ku ê min dîtine, hatine mala me, ê ku ez bi bavê xwe re çûme cemaetê wan, malê wan, ku pê re bûme, li cem bavê xwe bûme pê re çûme, ez ê navê wan wiha kineş te re bidim rêzê. Yek jê birincî apê min î Tahar, Taharê Qaralî. Keza Hecî Celal, apê Hecî Celal. Pê re. Şakirê rehmetî bîrebîr li ser çokî wî rûniştim ewî gotiye. Ez çûçik bûm. Yani Şakirê rehmetî tu ser çokê wî rûniştî ewî Ser gotiye. çokê wî rûniştime ewî gotiye. Di gelek dengbêra ji dengbêja re jî wexta ku ez piçûk bûme wana gotiye min di kila di bandê wan de min ji wan kilamê wan re tew tew kiriye. Min gotiye can apo can. Saeta te xweş be. Saeta te xweş be. Ew qas ez bi wan re mezin bûme. Şakirê rehmetî, Mele Nûredîn, Hecî Elî Kerîmê rehmetî, Mele Îsmaîlê rehmetî ji xwe hema li gundekî li kêleka gundê me mele bû. Jê re Dîlan digotin. Niha jî dibêjin Dîlan, navê wî Dîlan e. Ara me sê kîlometre ye. Ê Celadînê Babiya, ê ji te re bêjim Adil, Mihemedê Nenecaniyê niha jî sax e. Mistefayê Cangoranê, birayê Hetem. Birayê Hetem tu bêjî. Birayê Hetem, belê. Ji te re bêjim evan dengbêjê hanêna min tev dîtin, tev dînemîş kirin, min ji geleka re tew tew kir. Gelek ji min kilamê wana hez kir. Lê ji hemûçka de tabekî tev hunermend bûn. Tev ew dengbêjê ku hêja Apê Tahir gotin ez wana negihîştime wana yên daha ji wan mestir in. Evanê ku ez gihîştimê de evana min dîtin. Keremê Oxçiya. Rehmetî Xosrofê Demiya. Dengbêj Xosrofê. Dengbêj Xosrof, belê. Yani evanê ku ez dibêjim ji xwe ta zaten di pêşiya wan de dengbêj tu dî tu daynê. Tev evana dengbêj bûn. Dek eger li cem dengbêja dengbêj nebin jî ez sixirmişê efiya wan dibim li cem me dengbêj bûn. Li ba me. Di goreyê qelbê me de goreyê qelbê me de dengbêj bûn. Îja eva ez vî tiştî de ku hewqa xwe şanstirî dibînim, îkincî şansê me yê ku me Xwedê ji me da naskirin. Min xalê xwe yê Salih, Salih Ülter başkanê me, min wî me tev li Erdişê kaniya dengbêja me vekir. Ew başkan, ez başkan yardımcısı. Ayrıyeten genel yayın yöneticisi. Me xwest ja ku dengbêjê van ça ku te got. Yê en yaşê wî kêm şêst sal e. Ja daxwaziya me çê bû me got. Maşallah kiştik bêje yaşê. Evanê ku min dane rêzî yê en gencî wî şêst sal e. Yani giştik wiha mîna xalo em nevêjin yaşê belkî hêz dibe yaşê wî heftê ma. En nava we de yaştî kî ye? Nava wan dengbêjê me yê ku evanê me dane rêzê. Nava wan de ez dibêm yanî yê ku anha kêm ya jî wî 60 e. 60 e. 60 e. Ewanê din e ê mirî ê ji xwe zaten ji ser şêstî hevrastir in. Îja mekaniya dengbêja vekir ewan dengbêjê me yê ku teze careke din ê dewsa di rêza wan de di rêça wan de yetişmiş bibin dewam bikin ev Tarîha wan, ev kultura hane neyê enda kirin, me tekrar dest pê kiriye. Îja dengbêjê me yê ku me dest pê kiriye niha di kaniya dengbêja de. Dengbêj Şeref. Dengbêj Şerefetîn. Dengbêj Îbrahîm. Dengbêj li Wanê Ûsiv. Kî dengbêjê vana navê wana parkiya wê dirêj her e. Pirin ya Hindik em bê navê wan giştikê bêje. Giştê pir in çunkî ez ku Navê wan pir e ew ê tamî dikim ew ê programa me tijî bike ez te dixwazim navê wan jî îca tu hema wiha Ji dengbêjê re me va tişta kir. Yanî yê ku min dîtin, min wiha kî dîtin, ê ku em bikin me ji wan re kaniya dengbêja li Erdîşê vekiriye. Seta te xweş be, te tiştekî baş kiriye. Îro şûndatir jî eynen wê dewam bike. Îca daxwaziya te çi be kerem ke bêje. Îca tu ji me re kîjan kilamê bêjî? Dîsa ez ê kilameke bavê xwe bêjim. Ji xwe ez xêncî kilamê bavê xwe kilamê dengbêjê başka nabêjim. Çunkî sermaya bavê min ji min re bes e, têra min heye, mîrasa wî ye. Parkî tu jî sermaya ji xwe re çêke. Belkî sermaya bavê wî jê re, bavê te jê re lazim e. Tu çima ji xwe re çênakî kilamê teze? Deka me teze dest pê kiriye Xwedê hez bike îja em ê li pêşiya xwe de em ê çêkirinek. Pekî bavê te hêz nabe tu kilamê dixwînî niha sax e li dünyayê. Belê wele sax e. War nine tu. Belê sax e. Îja îzin dide te nade te navê law tu wiha naxwînî nizanî ya zanî şer vî hesaba napirse. Heta ku min îzin jê nestan ji xwe min nexwend. Te îzin jê xwestî yanî. Te sivê nede mehkemê ha em ji te re bêjin kemanê. Heta min îzin jê nexwest min ne. Îja navê kilama te çi ye tu ê bêjî? Navê kilama min. Ji Bilîsê naşim Sêrtê. Ji Bilîçê Bilîsê? Naşim Sêrtê. Naşim Sêrtê. Belê. Îja em kerek me herim Mûşê. Te îja bêje. Belê Xwedê ji te re. Hay hay. Delal heyran wezê sond xarîbe Ez ji Bilîsê naşim Sêrtê Axilê naşim Sêrtê Hevan lo milî keleşa me cota satilê toxat ya vî tezende zerbaday ji kan ya bînya mala vaja vê tê Ez çûm pêşê min bala xwe day bêhna misko emberê kemberê ji gulavê li ber piştê tê. Min got dînê heyran tu were tema ramûsanê min te çend salê ewil bîra kê tê. Digot kuro lawiko tê ji min re musade bike wezê her me ji melayê mahlê jê bipirsim. Kanê ramûsanê keçka bakir di mala bavê de gelo xêr e aylu êwû aylu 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 axilê ya gune jê tê aylu Sozdarê gewrê me aylî aylî Hema qatilê rindê me aylî aylî Ê husniyê dînê me aylî Ax aylî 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 Ax. Saeta te xweş be. Delal heyran wezê sand xarî me. Ji Bilîsê naçim Sêrtê ê Sêrt bi dare alî ê û alî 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 û alî û axirê Sêrt bi dare alî û Hevala loma ji min e ku min dî keleşa min cota satirê toxat ya wî tezendê zerbadanê ji tevê komê hevala tê ji kanya bînya mala stûxar û tengezar e çûm pêşê min got dîlberê ez a bimirim ev çi hal e. Digot kuro law got Xwedê ev kî tê bavê min re qebûl neke qan nede. Çaz negirtim nedame xortê min î mal di gunda min dir tê de 14 sal e. Ez ê girtim dame kotî heramî miskînî mêrê xirab. Bi emrê xwe ve 70 sal e ji vir melê mexribê heyanî mîla şevekê. Dikeve nava taxima sing û berê min keçikê ji kezevê diku xeş bişikê kur dinale. Min got dînê heyran tu were destê xwe min ava destê em xwe wezê te birevîne. Di dêrisê gunda de kê heramê mêrê te bikuje wele qeta wî helal e aylî êw aylî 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 Ez sozdarê gewrê me aylî aylî Hema xatinî rindê me aylî aylî Ê husniyê dînê me aylî ax aylî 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 ax. Saeta te xweş. Way Saeta te xweş. Birakê deral. Xweştir be saet. Em ji mikrofona xwe bidin başqan. Başqan qe ji we re çi başqantî kiriye heta niha? Îca tê te çi dibe, ji vira şina tê çi dişinmiş pî dawa dengbêja de, di dawa kaniya dengbêjê te de? Qe tu dibêjî çi? Kaniya dengbêja de dilê min heye, çaxê ku min niyeta xwe çê kir min got ez ê kanîkî ji vî xelqî re çê kim kaniya dengbêja. Hema avjê tê nayê nizanim ew jî heye. Wellehî ku axintî ya xintiya te hebe tu ku guh bidî. Tu miqat bî, tu navê dengê wê li dinyayê bela kî, tu miqatî xelqê xwe bî, avê bikişe. Her kesê avê jê bixwe, yê serketinê çêbe, em ê derêne zozana, em ê gula biçikînin, em ê ji xelkê xwe re rêberiyê bikin, em ê tiştê xweş bêjin bi saya Xwedê, bi saya însanê xwe baş, bi saya te vî dezgahê te yê hanê xweş î, ciwanî ki te bîr bi tûm însanê xwe topî dora xwe kirine. Ez ji te zaf sipas dikim, tu gelek sax bî, tu her hebî li dinyayê. Gerçek kurmancîk ji dengbêjê xwe re baş bin, ji xelkê xwe re baş bin, ji cînarê xwe re baş bin. Em tev bimeşin, em tev herin, em serketineke mezin dixwazin ji bona wî xelkê xwe. Peki saeta te xweş. Îca em bifetilin Apê Tahir. Car dêm Xalê Tahir, cam divê Apê Tahir. Îdî nizam hêz de hêz nabe. Ya em bêjin Xortê Tahir. Îdî em nizam ji te re çi bêjim. Ê xort dize em herin em herin zemanê xorta. Em herin zemanê xorta. Gösterî anha. Îca 20 sal pêşî 30 sal pêşî wa tê gotin xort bû te çi kir daweta da tu kilamê dawetî xweş me re bêjî îca. Ê qurba ka ve çi kiriye? Îca yeka xweş bêje. Yeka diha wiha neşelî diha xweş diha ku me dilê me pa pê xweş bibe ha. Qet nayê bîra te hema yek. Mikrofona xwe bide ber devê xwe. Ewa kilamê ha rûştiyê daweta xweştir nînî ya ê birayê daweta be. Ê ê tu ê rûşkandî jî bêjî ê daweta ji me re bêjî ka zemanê berê çi cere bûyê daweta wan jî bêjî mama sade dengbêjî. Zû xilas be derdê me Na na saeta me zû xilas nabe Xwedê mezin e em ê em ê ji bona te saeta xwe dirêj bikin qet tu me re neke. Îja tu dîsa tu bêjî bira Li te tekrar bikin. Temam ew dibêje ez tekrar kim. Ew zana ez dibêjim. Îca hikmet Celadinê ewî got te tekrar kir. Îca tu bêje bira Xalê Tal te tekrar ke ka kîjan kilam e îca. Belê ser çavê min eke ku misada apê min hebe. Wey. Ku misada te hebe belê ez ê. De kerem ke. Ez ê bêjim ji xwe ew kilama ku ez bêjim yaw ye. Ê de bêje îja. Min ji wî hildaya mamostê min ew. Yani mamostê wî. Tişt nabe nebû nebû em ê xwe bira te helal ke. Belê wele bira min helal. De kerem ke îja. Biraz jî min e îja qey ez. A ê na na ê na ê na na ê na ê na na ê na ê na ha ê na na ê na ê na na ê zarê xweşê wina ê na. Hay na na nay na na çavereşê na na. Hay na na nay na na zar xweşê na na. Dê pezê êba ava wiha tu bû bi daîna Ha pezê êba ava wiha tu bû bi daîna. Ha dê pezê êba ava wiha tu bû bi daîna Ha pezê bavo hatibû dana. Nayê dê pêşê ê xwe ê dabû ser berî ê va îna. A paşî ê ma aye li her du da îna. Nayê dê pêşê xwe dabû ser berî ê va na. Ay paşî ê ma bû li her du da na. Nayê menzerî ê dî bû li ber sivde êrî. Hay na na e na e na na e zarê xwe şam na e na. Min zerî dî bû li ber sivderê Ay na na nay na na zarê xweşê na na. Dê zilf be êrû da se êrû kem be erê Ay na na e na e na na e çav reşê e na e na. Dê zilf be êrû da se êrû kem be erê Hay na na nay na nay çav reşê na na. Ez radimî îsim te bişê ez erê Ay na na e na e na na e çav reşê e na e na. Ez radim îsim te bişê ez erê Hay na na nay na na çav reşê na na. Min zerî êdî bû li ber şê êmî îkê. Hay na na e na e na na e çav reşê e na e na. Hem zerî dê bû li ber şê mîgê. Hay na na nay na na zar xweşê na na. Dê zilf ber da al ber cê enî îkê. Hay na na e na e na na zar xweşê na e na. Dê zilf ber da bû ser cê mîgê. Hay nana nay nana zar xweşa me nana. Ez radimîsim te ê bi wexçîkê Hay nana ê na ê nana zar xweşa me nana. Ez radimîsim te bi axçîkê Hay nana nay nana kubara me nana. Menzerî êdî bû li berûka aniyê Hay nana ê na ê nana zar xweşa me nana. Demzerî êdî bû li berekayniyê Ay nana nay nana zar xweşê nana. Dê zülf berûda ser peniyê Ay nana ê na ê nana zar xweşa me nana. Dê zülf berda bû ser peyniyê Hay nana nay nana zar xweşê nana. Ez radimîsim te ê bi zeriyê Ay nana ê na ê nana zar xweşa me nana. Ez radimîsim te bi zeriyê Hay nana nay nana kubara me nana.